Li Tirkiyeyê nîqaşên ser navê Şêx Saîd domin. Şaredariya Amedê ragihand ku ew bulbara ku navê Şêx Saîdê bi rêya Elêzî Zêbagirê didin lê piştî daxuyaniya şaredariyê gelek kesayet û partiyên netewperwer ên Tirk li dijî Şêx Saîd daxuyaniyan dan û heqaretan kirin. Rûniştvanên Amedê li dijî wan kesên ku heqaretan dikin derdikevin û gelek remz û nivîs hene ku li dijî heqaretê ku ser navê Şêx Saîd hatiye kirin li Amedê li ser dezgeha jî tê dîtin. Şêx Saîd degerekî Kurda ye. Kî wî çawa bibîne jî ew pirsgirêka wan e nevê Kurda ye. Em dixwazin pişta Şêx Saîd bikin. Şêx Saîd meznê me ye, rehberê me ye, her tiştê me ye. Ew gotinê ku wisa gotin bi hezar cara em wan gotinê wan hezar qat em wan vedigerînin ji bûna Şêx Saîd û ev tiştê ku ji bûna Şêx Saîd hatin gotin. Şêx Saîd rîspiyekî vî welatiyê. Nêkî çeqer radibin demê Şêx Saîd terorîst e, Şêx Saîd însanekî pasîf e, tişkî wisa nîne. Em canê xwe, malê xwe, rihê xwe bi her tiştî em di rêya Şêx Saîdan e. Şêx Saîd û hevalên xwe di sala 1925 de li vê meydana ku dibêjin meydana deriyê Çiyê hatibûn îdam kirin. Ku di dema rêveberiya HDP de navê meydanê kirin meydana Şêx Saîd. Malbata Şêx bawer dike ku gora Şêx Saîd û hevalên wî jî li dora vê meydanê ye. Hancî mexberê Şêx Saîd jî xelkê Diyarbekirê gişt zanin. Yani bebê berê. Tamamê zanin Şêx Saîd Efendî û tevê 46 hevalê li ku defn kirine gişt zanin. Ava xestexane heye kileka xestexane. Ka ketê destê eskeran de. Alî eskeran de. Yani lê de defn kirine daha cesedê wana lê hene tune pê nizanin. Abdullah Fırat neviyê Şêx Saîd e ku ew jî sürgûniyê de xwedî daye. Ew di dema Refahê de parlamenter bû. Li ser jiyan û tekoşîna kalê xwe pirtûkan nivîsandiye. Îsal mêvanê pêşengeha pirtûkaniya Amedê ye. Wî behsa bîranîna dîrokzanek Amedê Abdulsettar Hayatî afşa kir ku roja Şêx Saîd hatibû girtin çawa daxilê Amedê bûye. Got Şêx Saîd Efendî wexta ket wê rêya Diyarbekir rêya xwe got wexta xelkê dît selam da xelkê vedigeriya alî rastê digot selamu aleykum bi kem bi kêf got hespê wî jî serê xwe vedigeran nigê xwe radikir wî selam dida got ava xatira qet ji bîra min naçe. Berê de var berfê edebsiz çêbûne û heqaret dikin. Em bi heqaretê jî em çiqa cewab bidin jî em nikarin dewlet bi wana muhafaze dike. Yani ew rêya Şêx Saîd rêya îro nîne. Rûha ketiye Diyarbekirê ew rêya ye. Ser vê rê jî dewtir. Netîce resmiyet çêkirine yani belediye berê tune bûn, imkanê wana tune bûn, arka belediye çêbûne cihedan da digirin, nav de nivîsînin. Navê wî qedîmî rêya Şêx Saîd e, Kurdî. Salih Cemal lêkolîner û dîroknasek Kurd e û li Parîsê de jî. Bi salan e li arşîvên dewletên ê Fransa û Brîtanya li ser Kurdan û tevgerê Kurdan lêkolînan dike. Li ser hereketa Şêx Saîd jî pirtûkek nivîsandiye. Fermandarê İngiliz Akestan Relay ji derbarê da raporek ya girîng heye dibêje em nikarin Kurda kontrol bikin dibe di enkazê li ser enkazê Osmaniya dewleteke komarekî nû bê ava kirin ew di kontrola me da bi Kurdistan jî bira kontrola Cumhuriyeta nû da bi. Gor İngiliz û Fransîza welatekî Kurdistanekî serbixwe wek medeniyetekî nû rojhilata navîn da bê ava kirin nayê kontrol kirin net xwastin tiştekî sor. Hacı Can Farqîn, Deng Amerika, Amed.